Evê meselê min divêtin bo hingo rûn vekem. Çinkî dê se'keynê çend cara wextê zistan têt, du peşkêt baranê nahên, hindek kes yêt fêl bî dê rabin, nivêja nîvro êvarî yan mexreb û eyşa dê cem'e ken. A yekanê hukmê şer'î çi ye? Ka dirist e an dirist nîye? Aya çi belge hene ku dirist e însan nivêja mexreb û eyşa yan êvarî û nîvro li gelêk biketin? Çi hedîs hene? Her tiştekî hebîtin, Ev tişte ye ewê ke Ibn Ebbas behs kire. Ibn Ebbas bêjît, Cem'a Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem beyne zuhrî vel asrî vel mexrîbî vel îşa bil Medîne fî geyrî xewfin wela meter. Ibn Ebbas bêjît Pêxember aleyhî salatu vesselam nivêja nîvro êvarî gelê kirin, Nivêja Mexreb û Eyşa jî gelê kirin li Medînê, belê ne tirs hebî ne baran hebî. Me'na sebeb tirsê pêxember eve nekiriye. Sebeb baranê jî nekiriye. Me'na ev hedîse delîl e li ser hindê ku pêxember ne di baranê de cem'e kiriye. Bi me'na Ibn Ebbas bêjîtin baranê de nekiriye. Baran nebî, tirsîş nebî. Rîwayeteka diya heya hem ya Ibn Ebbas e, bêjîtin Salla Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem bil Medînetî seb'en ve temaniyen. El-zuhre vel-asr vel-mexribe vel-îşa فقال أيوب لعله ليلة مطيرة قال عسى. Ibn Ebbas bêjît Pêxember li Medînê heft roja yan heşt roja Medînê nivêja nîvro êvarî gelê kir, nivêja mexreb û eyşa ed gelê kir. Eyûb bêjîtin leellehu fî leyletin metîre. Ew dibêjîtin îhtîmal e şevêt baranê pêxember ho kir bît. Nabêjît pêxember yê ho kir e. Bêjît îhtîmal e pêxember be baranê ho kir bît. Me'na tekîd niye. Ne Ibn Ebbas, ne Eyyûb, kesê negotiye be baranê pêxember cem'e ya kir e. Ew jî çi dibêjin qale esa? Bêjît wellahî îhtîmal e. Belkî. Îmamê Tirmizî çi dibêjîtin bo axifna Ibn Ebbas? Qale Tirmizî fî axirî kîtabî, dê bi erebî vexwînim ewê dike şareza da bizanin ka çi gotiye. Îmamê Tirmizî axirê kîtaba xwe Sunen Tirmizî dibêjîtin, Leyse fî kîtabî hedîthun ecma'etil ummetu ala terkil amelî bihi illa hedîth Ibn Ebbasin fîl cem'i bil Medîne min geyrî xewfin wela meter ve hedîth qetlu şaribil xemri fîl merretil rabi'e. Îmamê Tirmidî kitêbeka danay li ser hedîthê dibêjine Sunen Tirmidî. Bêjîtin kitêba min hindî hedîsêd min nivîsî, bêjîtin çi hedîsek niye ku ulemayêd ummetê hemya îcma kirbît bil îttîfaq gotbît evê hedîsê nabît emel pê bête kin îlla du hedîs nebît. Bêjî du hedîsêd kitêba min de hey, bil îcma ulemayêd ehlul hedîs yê gotî nabîtin emel va her du hedîsa bête kirin. Waya Ibn Ebbas yê gotî bes nabît emel pê bête kirin. Yek hedîsa Ibn Ebbas ye ku dibêjîtin pêxember heft roja yan heşt roja nivêja nîvro êvarî mexreb û eyşa yê cem'e kirin ne tirs hebî ne baran hebî. Ev êkel va hedîsa ku dibêjîtin bil îcma nabîtin emel pê bête kirin. Hedîsa duyeke yek areqê vexwe sê cara dihête celdedan, bêjî cara çarê bila bête kuştin, bêjîtin ulemayê gotî nabîtin bête kuştin. He dihête celdedan, kuştin li ser niye. Birayên bisilman, sunnet niye hizar li sedê heker baran hat tu nivêja mexreb û eyşe yan nîvro êvarî tu gelêk be. Hîç sunnet niye. Vîcan de mirovê te nizanin sunnet çiye ruxset çiye. Bira ruxset e. Ruxset ev e. Zaruretek hebît, meşeqetek hebît, zehmetek hebît şerîetê ku diba ew muşkîle niye, te mecal heye evê carê tu hû bikey da heta tu nekeviye zehmetê de. Wîca gote Ibn Ebbas gotê bo çi pêxember ev tişte kir? Gotê heta la yuhrice ummete û heta ummeta xwe neêxîte di meşeqetê de. Ewelen ruxset e. Du, heker meşeqet hebît, Îmamek ku cam'ê da bît. An hindek kes cîranê cam'ê bin. Şari'ê qêr bîtin. Ya bi senahî bîtin tu bêye mizgeftê tu bêje ez dê nivêja mexreb û eyşa gelê kem yan nîvro êvarî gelê kem ebed çênabît birayê bisilman. Eve bi wan kesa ye heke hindek kesa malê wan dûr bin. Rêka wan herî bît. Heta bêne mizgeftan cilkê wan hemi ter bin meşeqet çêbîtin. Bo wan dirist e ew biken, belê bi wi şerti ku îmam di gel wan ket îmamiş mala wî ya dûr bît. Emma îmam heke di mizgeftê de bît, îmam bêjî bira ez nakem, bo kesê nîye rabî di mizgeftê de, Ew cimaetê ser bi xwe bike dibêjît bira ma mela neket em dê bi xwe keyn. Mirovek heker bê to pênc ferza neyête mizgeftê, ferzekê tê, du roja carekê dê, sê roja carekê bêt, ber sîngê melayî bigirî tu bo çi nivêja Eyşa jî digel mexreb nekey, bo wihe çênabît biket, çimkî ew ne helê mizgeftê ye. Nivêjê dixwe li mala xwe diketin çu zehmet bi wi çênabîtin. Yan melayek misafir e dihête mizgeftekê dê rabît mizgefta win ye rabin da nivêja Eyşa jî digel mexreb bikeyn. Ev ebed bi wiş çênabîtin biketin. Bawriya te bîtin birayê bisilman weye dînî sehl e belê vihe dinya. Duyî îhtîmal kesî li me nebît yê xudan ratib çêdibît du cara sê cara jî seh ketem banka ka paretê de ne an ne da ratibêt xwe welgirît. Belê em neşên du deqa bêyne mizgeftê şari'ê qêr û maşallah be siplêta be sopa û çi eziyet nebîtin. Îmamekî nivêja mexreb ya kire, nivêja eyşa jî ya li dû kire, werin cima eda nivêja eyşa bikeyn, sunnet e, ruxset e, çimkî em neşên nivêja eyşa bîne mizgeftê. Piştî nivêj kire, yê rabî mala mela ya di mizgeftê de. Yê rabî li seyarekê siyar bî, êkî gotê mela dê kî veçe? Wela dê çîne kanîlan dê masiya xwîn. Herê mela tu şêy tê re ra wê baranê wê befrê biçiye kanîlan masiya bixwî, belê tu neşêyî mizgefta te, tu yê di mizgefta xwe de tu nivêja Eyşa bêyî bangekî bideyî û pêşnivêjiyê bo xelkekî bikeyî. Herê eve çi dîne birayê min hing nîşa xelkekî den meşeqet weya meşeqet me nevêt bo misilmana çêbikeyn. Heke tu yî dûr e, rêka te herr ye, muşkîle ne bo ku dirist e. Bes bo melay çênabît birayê min ez ê di mizgeftê de. Şar'êd me qêrin cîranê di mizgeftê çênabîtin biket. Mirovek dê çîtin nav befrê gerê sê saeta yê nav befrê digerêtin. Dê çîtin çayxana gerêt heta saet dazdey şevê. Dê hêt ber sîngê melayê girîtin. Mela te bo çi bo me nivêja Eyşe digel ya mexreb nekir? Te bo çi ya êvarê digel min ya nîvro nekir? Birayê min mela çêtir te zanît. Wellahî melayî nevê zehmetê bo bisilmana çêket. Pêxember eleyhî selatû wesselam yê di nivêjê de bî hayl dengê biçîkî bî. Zî zî nivêja xwe ya kire xilas kire. Yê gote ber dayîka we çinkî dilê bi eyalê xwe da biçîkê xwe kir ketin. Em ê dî pêxemberê çîn eleyhî selatû wesselam. Bes dînî şwetov niye wekî ku hing sohbeta bi xwe bi dînê biken. Hingo çi qedr û keramet bo eve dîni nehêla. Haye aye hingê çûye Medînê, çûye Mekkehê, kî li hingo dîtiye nivêja Mexreb û Eyşa baranê gelê kirbîtin. Em ê li Mekkehê bî nivêja Mexreb barana li me hate be ber baranê me nivêja kire, îmamê Mekkehê nivêja Eyşa digel ya Mexreb nekiriye. Ya nîvro dige ya êvarî digel ya nîvro nekiriye. Îca ricayê dikeyn birayê bisilman, heke tu neşiyay bêye mizgeftê befir bît baran bît, nivêja xwe li mal ke, wellahî bo te gelek xêrtir e ku tu cem li mizgeftê bikey. Çimkî te uzra hey ku tu nehêye mizgeftê. Çimkî Xwedê Teala her nivêjeka tu wextekî de danay, Inne salate kanet alel mu'minîne kitaben mewquta. Li gel eyalê xwe nivêja bi cemaet bike di mala xwe de, li gel jinka xwe bike. Heger ne tu bi tenê bike, Xwedê Teala xêra nivêja bi cemaet kamil dê bo te nivîsît. Belê negotiye du peşkê di baran binê bên êk xwe bikete miftî rabîtin nivêja mexreb û eyşa gelê bi. Ebû Henîfe hedibêjîtin. Cem'e bi çi şikla dirist nabît îlla li Erefê û li Muzdelîfê nebît. Erefê nivêja nîvro êvarî dê cem'e key, Muzdelîfê jî nivêja mexreb û eyşa dê digelê ke mexrebê texîr ke gel. Ne ku dibêjîtin baran bîtin, befir bîtin, qiyamet rabîtin, çiya bêne xarê, çênabîtin tu cem'ê bikey. Îmamê Malik, Îmamê Ehmed bin Henbel bêjîtin nîvro êvarî çi şikla nayêne cem'kirin? Heger bê tu uzra şer'î bî dirist e mexreb û eyşa. Bes Îmamê Şafiî mecalê day ku ya êvarî jî bînye ser ya nîvro. Xîlafeka zor ya hey birayê bisilman em nabêjîn ev ruxseten ye ya hey belê heke meşeqet ya şedîd bît, heker xelkekî dûr bît, heker zehmetê bibînin û heker muwafiqa îmamê bî caîz e. Heke ev şerte tê de nebin çi şikla dirist niye. Heta êkî li ulemayê tevlêr dibêjîtin her şexsekî hedîsekê bo min bînîtin ya sehîh bît ku Pêxember eleyhî selatû weselam baranê de nivêja mexreb û eyşa ya gelê kire bêjîtin melyon dînara dê bo qer kem û ez dê demê bêjim eve hediye bo te madem te hedîsekî na ku Pêxember e nivêja mexreb û eyşa baranê yan befrê yan sermayê gelê kir bîtin.